Ger di mirov nîşan kirin, lê sedema hinek tişta zewac çê nebû û pêşiya nîkaha fermî an pêşiya dawetê ji hev biqetin, ew ê diyariyê ku dane hev çi bibin? Wextê nîşanê neva Kurda de mala zavêpirî jara diyarî didin mala bûkê. Ger nîşan pêşiya mehr birînê yanê pêşiya nîkaha fermî biqede, ji wan diyariya ji bilê adetî ê ku dane hev dikarin ji hev bixwazin. Tenê ne mala zavê, mala bûkê jî ger diyarî dabe êdin, ew jî dikare paşî bixwaze. Li gorî yargîtayî ji bilê gustîla nîşanê zêr û zînet dikarin were xwastinê. Ger we ji bo nîşanê mesref kiribe û nîşan ji ber qusûra hemberê we hatibe qedandin, hûn dikarin tazmînat jî bixwazin. Mînak we ji bo dîlanê salon girtibe û eşya standibe, ev dibin tazmînat. Van doza li dadgehên malbatê tê vekirin û ev doz piştê nîşan qediya nava salkî da hewcê were vekirin. Nîşan û zewacê bixêr bibe nisîbê we û hûn van dawa qet venekin. Bibînin xweşî, bibînin Kurdî.